Bîner û temaşevanên hêja ev dem û hemî demê we bi xêr û xweşî bin. Di vê xeleka me ya nuh de ya xeleka helbest û hest em ê bêbandariya berêz mamosta Enes Qasim bikin. Ew jî helbestvan û nivîskar û û hem wiha xetat e jî. Di vê xelekê de em ê hinekî li ser rewşa helbestê û avakirina helbestê û karîna helbestê ku bikarê di vê rewşa henê de çi xizmeta miletê xwe bike yan bikarê bikeve di xizmeta milet de. Ji beriya em bakine mêvanê xwe em ê parçe helbestekî em ê bixwînin û em ê nûkanê hêvîne em taban bi navê xwe û bi navê civaka sivîl her wiha em xêrhatina hemî mêvana dikin û her wiha em xêrhatina kak Enes Qasim jî dikin. Hêvîne em bikarin girnijînekî li ser dîmenê wa bînerê xwe çêkin. Bêhna jînê henasa ber beyanî, tu cejnî bo dilê min her tu şanî, pîroz bê cejna te şaha dilê min, tu pîrozî Xuda bo min tu anî, tu têrî tu di nav cenga evînê. Di nav hest û dilê min de tu danî, te ronî da hemî baxê jiyanêm. Bi hêlma xwe te gul geş kir ciwanî, te av da tev hemî hest û henasêm. Te canê xwe kire nav dil û canî. Du canên me digel hevdu dibin yek. Tu bî cêwî ji bo min tu jiyanî, hemî rojên digel te bo mi cejn in. Tu cejnî bo dil û cerg û giyanî. Tu geşbîna te geşbîna xweda baxê bihuştê. Te te dil geş kir bi tîrê xwe hesanî. Tu tacî ser serê cana kevokê, tu rewşî bo firiştê asîmanî, xelatî tu ji bal Xuda gula min, te dil can kir, ciwanî gel xwe anî, hemî rojên digel te bo mi cejn in, evîna min ji bo te dil bîkanî. Bi hestê xwe, bi hestê xwe eva rista dihûnim heta sax im tu yî dilêm tu zanî. Silav û rêz dîsa ji bo hemî bînera. Em dîsa bi xêratina mamosta Enes Qasim dikin di vê xeleka me ya nû de, xeleka helbest û hest. Hêvîdar in ku em bikarin xizmetekî ji bo miletê xwe bikin. Mamosta tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê we be, spas ji vexwendina we re, spas ji te û karmendê civaka sivîl a Kurd li Ewropa. Em hêvîdar in ku em karibin xizmetekê ji helbest û hestên xwe re bikin û em karibin tiştekî xweş bigihînin bîneran. Divê xeleka bi we re. Spas ji te re mamoste Şiyan. Serçava hatî mamosta Enes. Raw rîşalê helbestê hinekî welê dîr û dirêj in gelek awaya. Destpêkê em ê wek. Pirsekî yanî moj her kesî dike. Em dikarin bêjin mamosta Enes kî ye, ji kû dê ye, tu dikarî welê bi çend gotina, bi çend hevoka xwe diyar bikî û yanî tu ji kû dê hatî, tu li kû dê yî, yanî bi va pirsyarên wiha. Spas. Ez Enesê Hecî Qasim ez li gundê Gi'ê çêbûm devera Amûdê sala 1969 de. Em xwendin û jiyana xwe tev din li bajarê Hesekê qedan li bajar bi xwe. Heta sala 2020 ez hatim Swêd. Ez ji 2020 û vir de ez ana li Swêd dijîm. Lê jiyana min tev di min li bajarê Hesekê qedan. Ez mamoste mam 28 sala miteqaid stend û ez hatim Swêd. Ez mamostê zaroka bûm. 12 sala ez emîn mektebe bûm. Li wir li wê devera me wezîfak hebû di dibistana de digotin emîn mektebe. Û ana ez li Swêd li bajarê Soderham dieyş. Serçava hatî û xêr û silamet û em kêfxweşên mêvandariya te û em ê welê pirsin adî pirsin mirov ji her kesî dike yanî Fermo. Helbest li ba te çi ye yanî? Helbest wek nerîna Enes te divê. Belê. Ya rastiya wê çi? Belê. Helbest. Belê. Helbest di rastiya xwe de gotin peyv in, xweşik û nazik in, watedar in. Lê ew tenê nabe helbest. Dema gotinên xweş û naz û lihevhatî û watedar lê dema ew gotinana tu bihûnî bi rengekî bi awayekî xweş ser terazoyekê bi bareyekê ji ber wextê tu bibêji helbest cûreyek ji wê ceyê na ya kurdî tenê ya hemû cîhanê. Helbest cudayî ji hemû rengên wêjeyê bi şert û mercên xwe yî taybet. Ew şert û mercana terazoya di hundirê helbestê de ew peyvana çi çêdike? Terazoyekê çêdike di hundirê wê nivîsê de û dawî tîp yan bare bi kar tê lewra helbest dibêjin cûreya herî balkêş di wêjeyê de ye. Cûreya herî balkêş ji ber şert û mercê wê ji hemû wêje ji hemû cûreyên wêjeyê bêtir in û girantir in. Lewra ew dikaribê taca wêjeyê Tac. Tac. Ê baş e te kengî bi dest vê taca henê kiriye? Ah. Sala 1988 boyera Helepçe. Belê. İnşallah wê bi dawî di wê çaxê bi dawî bû boyerê wilo qirêj bi ser kura erdî tevdî bi ser cîhanê de. Min dest pê kir bi helbesta jêr digotin ya movika. Min dest pê kir di 89 de ez mamoste bûm li gundê Xecokê. Ez û mamosteyekî din ew jî dengbêj bû Rêber Wehîd. Bi rastî wilo wek Xwedê em gîhandin hevdû. Ew jî nih bû û ez jî nih bûm. Ew nih bû di warê hunerê de, di warê muzîkê de, di warê û ez jî nih bûm di warê helbestê de. Îca bi şev, bi şevan pir cara em ranetizan heta berî sibehê. Rehmetiyê Kenan birê Mihemed Şêxo. Ew jî dihat mêvandarî pir ew û rêber dost bûn. Îca digot wê çaxê ez nih mi datanî muzîkek sazek lehnek danî digo digo ka ji min gotina li ser siwar. Yaxî min got wela ez nih datînim ez ne posforim. Bi rastî rolek pir yanî ew ew cotaya ez û rêber Me pir fêde ji hevdû dî û me li hevdû kir. Min ji 89 de fermî danî. Min dest pê kir bi helbesta Kurdî ya resena a digotin klasîka movik. Min pê dest pê kir heta 2018 Me li ser destê silavê me jêrê mamosteyê me Melayê Mehmûdê Sebrî Xwedê tenduristiyek pak bide em qulipandin ya resena terazokî. Bi rastî di 2018 de ewila 18 em xistin wê riyê û heta anaz berdewam in bi helbesta resena terazokirî ez datînim û ez tê dixebitîm. Ê baş e weka wek pirsyar yanî ma çi cudabîn navbera helbesta tu dibêjî terazûa ser movika û helbesta terazûa yan çi cudabîna welê heye? Ha cudabûne pir heye dêna îca. Ez karim bi kurtî bêm helbesta kurdî heta 2018 min digot min digot wek helbestvanekî kurd min digot cûreyên helbesta kurdî yê yanî em bêjin nebêjin ez pê re bim ne pê re bim navê wan helbest in. Hayko anih çêbûyî ji çar meqtan her yek xêzekê Yani em jî wek miletek divê em her her cureyê me hebin. Em pê re bin em ne pê re bin. Û helbesta nûjen û helbesta movikan û helbesta resena terazokî. Cudahiya di orta di navbera helbesta resena terazokirî û helbesta resena movikan pir. Cudahiya wan ya movikan ne ser pêlewazayî, ser movikayî. Mo ê gi pê danîn standerda wan çi bû? Kî tê dengdêr bûn hew. Kurt û dirêj li ser nesekîn. Yani kurt û dirêj wek hev. Ser nesekîn. Yani meselen ez ê wek nimûne bêjim Kurdistanê Kurdistan ya strana bi nav û deng her çar perçeyê Kurdistanê ket nav wan de a Şivan Perwer û Gulistan. Belê. Kurdistanê Kurdistan heft movikê bi bi resena movikan helbesta wê heft movikê dirêj. Kurdistanê Kurdistan heft movikê dirêj. Lê ab du dibi du movikê kurt û siyê dirêj. Ab du dibi siyê dirêj û duê kurt. Lê ya terazokirî helbesta te eger sîh malik be, eger 40 malik be, eger mueleqe be, eger 10 malik be, kurt dibin kurt de yî, dirêj dibin dirêj de yî û çê nabe yek tê kevdewsa yekê. Eva bû cûreyek dinê naşibe. Em kar ser biaxivin. Baş e ne em jî dixwazin welê bidine xuyakirin yanî erê meselan rast e tîpa dirêj û kin bin hevdû de belkî wek deng wek fonotîk yanî qasî hev nayên bes dîsanê welê ew helbest bi wezne Musîqe tê de heye yanî kêmayiyê wê bes ev e heger ev movikên henê ev tîpên dengdar û dengdêr ne li bara hev tên. Mamoste dema helbestvan ez ê ez ê nimûneyek biçûk bêjim. Berî heftiyekê helbestek çend grûpek ji helbestvana tu yek ji wan. Me herkê du mal bû, me li hev zêde kir. Belê. Grûp ji ber ji cem min derket WhatsAppê, bi dû di me kir Facebook, ji min telefon dihatin. Mamoste em jî lê zêde bikin ya min got ez şanaz im ji we yanî a me tev dayî ma ne milkê ne qesîda min ê. Belê. Mixabin ne helbestvanekî ji mir dişan cudahiya di navbera terazo û movikê de nizanin. Mixabin ez ez wek pêşkêşvanê programekî jî sala duayî tu zanî tu bû mêvanê programê helbest û huner xeleka bê a 62 yî hunermendekî û helbestvanekî. Mixabin tu karibê serê 95% nizanin vê meselê. Lê ez ê vêna bêjim vekirî. Helbesta Kurdiya resen ne a movkayî. Helbesta Kurdiya resen ya terazokiriyê û ne ez dibêjim wilo ji gotinekê yanî ez ê bêjim wêjeyê cîhanî tev dî nifşek didi nifşekî cîlek didi cîlekî ême binpêkirina me têkçûna me em di nav 4-5 dewleta perçenê wêjeya me bê dibistanê wêjeya me bê akademisyonê wêjeya me bê standardê me tune tiştekî me tune tevlê bi devkî gihane devkî îro em binêrin ji 1000 salî de 1020 sala Elî Herîrî û bêtir helbesta gihayî me a bêtir ket nav me di Cizîrî Xanî Feqê Teyra li wan veger helbesta wan terazokirî 8 tîpên di Kurdî di zimanê Kurdî de 8 tîpê dengdêrin kurt û dirêj sê pêncanê kurt dibin kurt de yî dirêj dibin dirêj de yî vekolînek me heyî wê rojê ji te got pirtûka min cahizî amadeyî ana Kurdistanê ser yani em ê çapxaneyek inşallah em ê bibînin me bi hûrbînî midanî çawaniya danîna helbesta terazokirî çawa tê deyin min tê de me ji ez wek mamosteyê dibistanî wek bi erebî dibê xibre gihandina zanyariyê min gihandî bi awayekî teka teka yek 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 di do sê çar tê wisa bike wisa bike wisa bike ev pêka ewil ev pêka duwem ev a siyem ev a çarem ez bi hêvîm wê fêde tê pir hebe lê em ê bên ser mijara xwe helbesta terazokirî ya movka du cûreyên cûreyên helbesta Kurdî sê bûn bû çar bû yani îro çar cûreyên helbesta resena terazokirî helbesta a movka jî resene bavûkala anî lê di serdema çûyî sedsaliya çûyî ew cûre çêbûye ne berî wê yani nifşê berî me nifşê berî me ew danîne ew jî ez karim bêm ji nezaniya terazoyê nizanî û tê negihiştin ji ber dibistan tune bûn ji ber vekolînê pir tune bûn ji ber bêtir umî bûn bêtir neketibûn medresa rehma Xwedê li tev dabî ew nifşaya helbest giha wan lê şaş ew li ser pela raxistin şaş di mejiyê xwe de eger cegerxwîn berî 6-7 meha rehma Xwedê li tev dabî rehma Xwedê li ji xwişka Bonyar min got Seydayê cegerxwîn bi terazoyê zanîbû an na got zanîbû min got dikare helbestek wî di duwê wî ji min rê kir. A terazokirî ne a movka. Got mamoste ez ji te fêm dikim ez ê ji te re bişînim ji mir şand bi terazoyê danîbû lê ne pir. Yani heşt dîwanî hene dûr bû neh di piştî wefata wî rehma Xwedê lê be lê yanî belkî ser desta helbestê wî ê terazo hem ez nizanim. Lê çend helbest xwişka Bonya ji mir şand. Ez ez dixwazim vê bêjim gîha bû Seydayê Cegerxwîn. Lê bikaranîna wî a a movka seheltir e, intaj bêtir e, bêtir tu pê nawestê, bêtir tu gotinê yanî tu li gotina nagere. Çima sedem ê îca ê din meselen Tîrêj min min gelkî têkiliya wî kir rehma Xwedê lê Seydayê Tîrêj. Rehma Xwedê. Bi terazoyê nizanî. Bi movka elimî bû eselîqe. Û helbesta wî paye bilindê bilindê bilind bû. Rehmetiyê bavê te rehma Xwedê lê be Emerê Lalî. Helbesta wî yanî tu dineri stranê herî xweş ê rehmetiyê Mihemed Şêxo gelek ji wan bi rastî ez facî wextê maşallah stranê herî xweş lê tu davêj ser pelê û tu vediçirînî Mixabin her di neser terazo danîn. Ew neser terazoya danîna wan ji hev girtin. Yani nifşek bû Cegerxwîn, Emerê Lalê, Tîrêj, Seydayê Keleş nav pirin rehma Xwedê li tev dabi. Kê ev nifşaya vejan di vê serdemê de Mehmûdê Sebrî Wî ser sekinî û vekolînek çêkir û tê gihişt ki ne ev helbesta kurdî ne ev. Helbesta kurdî terazokiriyê bi rêk û pêkê lawaziyek şaşitiyek di malkê de wek wek zengil li guh dixe bi sekin evaya Kurt texsî dewsa dirêj ya dirêj texsî dewsa kurt wek erebî bihûr her her behrek tefîlatê şiklek in lê mixabin ev jî yanî şirovekirinek pir dûr û dirêjê divê helbesta helbesta resena kurd bi gelekî ja ereba Payebilindtir e, dewlemendtir e, min pirtûka xwe de şirovekirinek hûrbînî min lê kiriye û min min piçkek wek muqarene xistî navbera wan de mixabin a ereba pênc behr in wek bi ilmê bihûra ha ê ilmê eswata ji pênca pêv tune her yek Her yek ji wan bihûra çar û pênc û sê ji wan çêkirine lê heman deng in. Yanî a ereba heşt û deh û yazdeh û duwazdeh û çardeh kîp hew pênc in. Lê bingeha wan şazdeh behrê erebî ne. Her yek ji wan ji wan denga navek lê kirine Tê bibînî grûpa Behr Tewîl çar behr heman terazon e lê bi şêweyekî din e. Ji dêvla feûlun mefaîlun mefaîlun feûlun kirine behrek din. Ême di li cudahiya di navbera a me lê îca em em tişkî me tune kes tune dîfaa me bike. Ême deh şax in. Mamosteyê Mehmûdê Sebrî navê wan kir şax. Şa ev şaxana dehin her her yek her şaxek awayên nivîsa vê şaxê mi mi di pirtûka wî di pêncî bû. Wextê ku em fêrî vê vê helbestê bûn min got seyda ne pêncî ne. Pir in mesela hîsab yî. Pir in pir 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 ez wek helbestvan ez karim pê deynim biceribînim. Min vekolînek baş ser kir, min gîhandiye 430 rengê helbesta kurdî dikare di hundirê wan deh şaxa de binivîsî û zêdetir. Yanî tê tê wê wateyê yanî. Yanî 400 û weke tu dibêjî evqa behr in yanî. Na. Aha. Ez ê nimûnakê ji te û û temaşevanan re bêjim. Belê belê em dixwazin welê yanî em em dixwazin welê bidine bidine zanîn ji temaşevanan re jî û kesên helbestvan jî yê guhdarî me jî dikin. Yanî belkî sodê jê wergirin, belkî ew jî bere vê yanî ilmê tu dibêjî ev tişta ku yek Nêzîk inşallah nêzîk wê pirtûka em derkevî pirtûka Seyda bi rastî bingeh e. Seydayê Mehmûd Sebir. Lê a min pir tişt di riya vekolînê di riya di riya behsa Helbesta resen. Ev çar pênc navê gîhanê me min lêkolîn ser helbestê wan kirin. Tiştin di hundirê helbestê wan de hene werka em em îca tiştin istinbat bi erebî bi kurdî çi jêr tê gotin jêderxistin jêderxistin. Em karin ji wan bikin bingeh û em ser ava bikin. Min ser çi ava kir? Wek qewanînin hene di hundirê helbesta kurdî de a resen. Yek ji wan çar kîtên dirêj li dû hev nayên. Evaya qanûn. Sê kîtên kurt li dû hev nayên. Evaya qanûn. Li ser wan ava dibe. Avakirina li ser wan ez ê bêjim ji ber ilmê me tev da me bi erebî xwendiyî. Em bêtir li ser helbesta erebî zanin lê mixabin wek em ê vegerin pirsa te pêşîn helbest çi yê? Mixabin helbest di helbesta kurdî gihayî ana pir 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 lawaz bûye. Helbest lawaz nabe. Helbestvan wê lawaz dike. Ji ber nezaniya kesê pê dike. Yanî Enes wê bixwaze ew jî têkeve nav nav van nava de. Wêjeya Kurdî roman pir kêm e, pir. Ji ber ew jî bi rastî yanî têgihiştinek jêr divê. Çîroknivîs hene, ne pir in. Helbest, helbesta nûjen wê dest pê bikin. Ma helbesta nûjen ji mir hatî gotin ne carekê yanî helbestvan wilo dibêje. Divê ma helbesta helbest wê yanî hestekî me heye. Ez ê ji xwe re bi bi pênûsê bi qelemê ez ê deynim ser pel. Çi ez bi çi hestiyar dibim ez ê wê deynim helbest. Ji ber ne dawî tîp heyî û ne terazo heyî û ne kîte heye jimartin hene û tiştek tune. Ez jî wek hişyar û hişyar jî wek Ebdulbaqî û Ebdulbaqî jî wek ê din û mixabin me helbesta kurdî gihandiyê lawaziyê ana di reya min de. Ez nabêm jê lawa yanî di serdemê di serdema me de gihayî lawaztirîn ez ast na lê di pir astek lawaz de yî ji ber em ser xwe naxebitin. Ev Baş e niha wek wek pirsyar ma yanî her kesê ku hestê xwe binivîsê mane tu bî helbest yanî. Îro ez ê wek waqe bêjim wek ne ne wek dîrase ne wek lîkolîn. Wek wek helbest weke bingehîn yanî weke weke helbesta bingehîn weke yanî navê tiştekî bibê helbest mane helbest muqewimatin heye bingehen hene li ser têne avakirin yanî wextê Ev avakirina em ê bêjin xanîkî li ser çar stûna tê avakirin. Yanî ekîd ser du stûna nayê avakirin. Ekîd e yanî. Te zanî? Yanî ev xanî dîwar hene, banê wê heye, stûnê wê hene, ev şibake derî der hene. Wextê ne vî awayî bê meselen tu dikarî bija gurover çêkî, çarçik çêkî, sêçik çêkî, dirêjkanî çêkî. Elmuhim ev bêjê bin rengin dî. Bes tiştin hene bingehînin çênabê tu yani ev tê de nebin çênabê yani. Mamoste ez ê ji te ez ê ji te sedema îro min got lawaztirîn serdem îro serdema em tê de lawaztirîn dem di cûreya helbesta kurdî de. Bê çawa pê dihat lawaz xurt bû lawaz lawaztir lawaztir em lawaztirîn. Çima lawaztirîn? Helbesta resen ana me got resena kurd helbesta resena kurdî terazokirî yanî eger sê tîpê kurt di dengdêr de hene ö û ê û e eger yek dengdirêj têkeve dewsa wan de helbestvanê helbesta terazokirî zengil lê dixe dibê te şaştiyek kirî xwe veger. Xwe vedigerê şaştiyek heyî. Eger tîpek kurt yan jî kurta dirêj ketibe dewsa kurt yan kurt ketibe dewsa dirêj. Ew serdema a zêrînî. Em hatin serdema a sedsaliya borî bû movik. Hestekî xweşik, nazik, payebilind, bi dawetî dawetî lê ew terazo jê rahiştin. Lawaztir bû. Nûjen hat. Nûjen got ya çi terazo movik çi ne û dawetî çi ye û hestê xwe birjîn çilo hat û loyî. Hestê xwe rijand lê hestê xwe gîhand. Yanî çîroka a gundê xwe got, bi riyek ne helbestî, bi riyek gotarî got, navê kir helbest lê hestê xwe gîhand. Lawaztirîn hayko. Yaxî got çi tu hatî çîroka ji min re dibêjî. Çîroka gundê xwe tê tê vala ser dir û pela û te navê kirî helbesta hedîs naz ji te re bi çar bi çar malka ez ê pesnê gundê te bidim çêna pênc malik çar malik tenê. Her yek jî yani heft heşt kîtin heft derbî çara 27 8 kît qesîdakê ne hestê xwe gîhand te û ne tu jê fêm dike bê çi danî. Ez bêremî çi çi rengê wêjeyê hebe di nav Kurda de binivîsîn ez pêrem ez çavê wan maç bes bi Kurdî binivîsîn ji ber dibistanê me tune ne. Baş e. Qedexe bûn. Em tev di qedexe bûn bi zimanê xwe deyin. Em tev dizanin û em duê serdemê de ne. Em wextê em bi zimanê xwe deyin serkeftinek. Serkeftinek pir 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 mezin. Lê wer îcar xwe veger wek wêjevan, wek wek nivîskar gerekê tu xwe pêş xî. Yek a di dua yekî yekî gi rast danî mirovekî helbestvan ya huner nivîskar ya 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 tiştekî serrast danî. Gerekê eger tu piştgiriyê negirê, piştgiriya wî negirê, dij wî nesekir. Tu azad bi hayko dey. Ez çavê te maç. Hayko ji yaban derket di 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 seb'iniyat el-qirn el-madi ereba pê danî. Ê me ne hev çend sal in pê datî muşkile çi ye? Em jî miletek in û em jî wêjevanê me henin, nivîskarê me henin. Lê nebê a resen çi ye? A resen gi te got a resen çi ye te dîroka helbesta kurdî kuşt. Lê li dinyê gişî ez ana li Swêd im û helbesta wê min dîtî helbesta wê klasîkî terazokirî. Tê wê wateyê milet tev diha a terazokirî ew a resen e. Ew a her kes nikare jî deyîn. Em rast bêjin bi zelalî îca gi îro hezar helbestvanê me Rojavayê Kurdistanê hene. Wextê hûn bên ser xwe bisekin na terazok binivîsîn wê ji hezarî bibin sed. Ji ber şert û mercê pir in. Ne bes hestê. Şert û mercê wê hene, divê divê tu bi kar bîne. Ê ne ji xwe me jî Wek mû li ceres dixit bê wer veger. Wek me jî ji xwe ev go wextê te go ev taca wêjeyê ye bêguman kesek wê nekaribe welê zû bi zû nîzîkî taca wêjeyê bibe heger ne melevan bê awayê helbestê de. Divê melevanekî xurt bê û hemî bingehê wê bizanê. Ev dîvdirêja mamosta em ê welê herin fasilekî helbestî. Em dixwazin helbestekî dijmin. Serçav. Bi rastî em wek Kurdên Rojava, Rojavayê Kurdistanê em tev di kuldar in, em tev di birîndar in, em tev di dilê me diêşê. Xwedê wan ji Xwedê kesê li welat ji vî ji vê rewşê derxin. Ez ê dest pê bikim bi kuldariyekê bi rastî. Tu serbest î. Axîna pakrewan. Belê. Pakrewanek li ser zimanî bû. Belê. Min jî yê şêrîn di berda. Min ji dev her tiştî berda. Min xwe gorî kir ji bo we. Gewrikê. Reş bû ji derda. Mane zarok in ji min man, bûne kul bo min bi ser da. Bê dibistan xas û birçî, ha ji wan nînin ji bin da. Mane birçî mest û lawaz. Mane birçî mest û lawaz, gor li min teng bû di vir da. Pirsekê ka kê dizî em? Pirsekê ka kê dizîn em? Kê ji dev doza me berda? Şoreşa xwînê bi ser ket, kê firot û kê di berda? Xwînmij û noker û gendel, ez dibînim wan ji vir da. Bûne bazirgan mixabin, têk birin amanc ji bin da, nirxekî erzan firotin, em ne em ne razan ta di gir da. Westiyan em û gelê jar, westiyan em û gelê jar, piştgirê dozê berî da, ez ezî dolar û zêran, tev li pêmayên di gir da. Sed mixabin na hezarek, ney ji bo vê bû mejî da. Sed mixabin na hezarek, ney ji bo vê bû mejî da. Yek dilop ne ji bo welêt ba, yek ji wan ez bû minet da. Yek ji wan ez bû minet da. Dest xweş, saet xweş, mixabin, mixabin. Em hemî jî bi xwîna wa pakrewana son dixwin. Lê di welatê me de yê li pişt wa pakrewana dimînê belengaz û hejar û perîşan in. Mixabin. Mixabin. Kesên bîne bazirganê xwîna va şehîda û zarokê va şehîda dimînin sêwî û birçî bê guhdan û bê mixabin. Pir mixabin. Kulek bû. Dest xweş. Ev helbest helbesta terazokirî ye. Belê. Mêzînkirî. Çêna bi kurt dûrî di bin dirêj de bi ya jî dirêj di bin kurt de bi. Na. Belê ez tê difêm ez baş. Baş e mamosta me got raw rîşalê helbestê yan wêjeyê gelekî şaxê wa belav in. Yanî wek pirsyarekî çima ez ê pirsyarê ji te dikim yanî çima helbest yanî eva yanî li cem min û taban li cem her kesekî jî ne û helbest ne tiştekî welê hesaniye weke yek bêje wela ez ê hestê xwe binivîsim mana tu ev hestê min bîn helbest ne bi vî ne bi vî rengî ye. Helbest taca wêjeyê ye. Taban ne me gotiye yanî ev hezarê sala de hatiye gotin û heqîqeten welê ye yani. Baş e çima nê te yanî meselan em ê bijin te helbest hilbijart çima ne çêrok yan roman yan tiştên dî yanî çima? Hilbijartina min bi rastî ez wek ser Enes bêjim. Me me ew ne hilbijart, wê ez hilbijart. Ji ber ez ez gêncekî jiyê min 18 sal bû. Yani heta min 19 sal 18 19 min dest pê kir. Ew wêjeya xurt min nexwendibû. Ez rast bêjim seqafeta me erebî bû, çend helbestê Cegerxwîn me xwendibû bêtir. Ê Seyda Tîrêj me xwendibû. Rokê min dî ez ez dinivîsînim yanî. Ez çûm cem Seydayê Tîrêj rehma Xwedê lê bû. Çend helbestên çêbûn. Ez çûm Seyda min got wela ez ez dibêjim ez helbestê datînim lê ez nizanim helbest ne helbest e. Erê. Ê got ka ji min bêj ew rehmetê bavê min pir dostê hevdû bû. Got ka ji min bêj. Min got Ê got helbest got çilo tu bê ne helbest helbestê wî jî helbestek xwe got. Helbesta em evînî bû. Wî jî helbestek evînî got helbesta wî perçê qeşê bû ji bîra min nare. Ha perçê qeşê erê. Ji bîra min nare. Seyda min got helbesta telkwê ana a min jî helbestê. Ha got birazê got bisekê. Got mane min jî rî spî kiriye, min por spî kiriye heta ez bîham vêna. Ê te va tu bê a yekem bêhna xwe fire tê ji rokê wilo deyîn. Lê te jî hestê xwe derxistî bi rengekî û movkê te dirust. Movik ji martin taban ha destê xwe wilo dikir. Digot movkê te dirust in. Lê hest pêr pêr tê çêbikir. Bira bi kurtî wê ez hilbijartim. Ne yanî yanî xeyarat li pêşiya min tune bûn, ez lê nefikirî bûm, ez lê mijûl nebûm ti carî. Lê piştî em îca fêrî helbestê bûn me ana min xwe berda vekolînê bi rastî ev a helbesta terazokirî min xwe berdayê ji 2018 de vekolînek Me miştergo min dawî kiriye. Lê min tiştek ez ê îca bera ser ekranê civa civaka sivîla Kurda li Ewropa min tiştekî nih li helbestê di di ilmê helbestê a Kurdî min zêde kir. Min piştî ez giham hin armanca me mişand ji sê çar mamosteyan re yek ji wan silavê me jê re mamoste Diham Ebdifettah ew jî zanyarê ji zanyarên wêjeya Kurdî yê vê serdemî. Rast. Min jêr şand, min ji mamoste, min ji doktor Şiyar şand, silavê min jêr hene. Silav û rêz Mehmûdê Sebrî mamosteyê min e. Gelek silavê me jî re mamostê me hemiya wela. Min ji Hemîd Hewrewî re silavê min jê re li Bakurê Kurdistanê yê li ew jî zimanzanekê. Bi rastî destxweşî lê anî û taban me ew me ew azad kirin. Eger hûn bêjin ev vekolîn Kêr me nayê, kêr wêjeya kurdî nayê, nayê. Lê tev da û di sê navê din jî wan got nebê me meşandî. Destxweşî lê anî, lewra me ew xistî pirtûkê de û bi hûrbînî ez ser sekinî me û ez dibê inşallah eger Xwedê got erê wê fêde jê bê wergirtin ji helbestvanê pêşerojê û ê îro jî bixwîne, ser xwe bisekine, kari sûdeyekê jê bigire wek bi muqarena bi erebî Ferahîdî bi hûrê wan danî, 15 bi hûr danî, piştî sed salî Exfeş yek navî Exfeş bû, got wela tiştek helbestin min dîtine. Ser nevan her 15 behrayê navê kir el-muhdeth ew el-mutedarik. Piştî 100 salî ji vekolîna Ferahîdî yek lê zêdetir bûn 16. Lê wek mişter got bingehê wan ji pênca pêv tune. Lê yê Kurdî dehin ser wan ez baş axivîme çawaniya nivîsa wan û ev îca piştî Ferahîdî bi 100 salî me got yek zêdekirine lê êgê miftê wan danî alem alemê xidmeta wêjeya xwe kir mamoste kir ji ber ji ber dewlet bû saziyê wan hebû piştgirê wan hebû ême meselê kesayetî yanî enes wê bişixule wê bixebite wê hişyar bixebite wê tîn eyn wê bixebitin yanî ser ser wextê xwe taybetmendiya xwe yekî bi dû di ew jî piştî 100 salî miftê helbestê danî miftê helbestê tefîla Behr tewîl feûlun mefaîlun feûlun mefaîlun wek nimûne. Medîd faîlatun faîlatun faîlatun. Êdin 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 we ew piştî 100 salî wî îca ji bo ev ev tefîlat fêda wê li helbestê çi ye? Eger tu bixwazi behr medîd deynê tê tê bê faîlatun He? Gotinekê ser vê terazoyê, ser vê musîqê deyn wê faîlatun derkevin. Macîdatun, faîlatun, ne? Bi dû di faîlun, macîdatun, faîlun, macîdun. Bi dû di faîlatun, macîdatun. Hew macîdatun, macîdun, macîdatun bû şetrek ji malkek ser terazoya behrek ji buhûrê erebî. Evana wek wek tefîlatê vê helbesta erebî me ana ji helbesta kurdî çêkir min ser zêdeyî 250 helbestî helbesta terazokirî min veçiran ez gîham Netîcakê ge ez karim vêna bikim mifta helbesta Kurdî. Lêkolîn min firetir kir her şaxek 40 ji 25 derdikeve. Ji ber helbesta a Kurdî me got Erebî 8 kît û 10 û 11 û 12 û 14 hene hew. A Kurdî heft û heşt û neh û 10 û 11 û 12 û 13 û 14 û 15 û 16. 10 bi ilmê Ereba 10 behrin. Her yek midvekulînê de micedawil çêkirine a hefta şaxa Wanê tu karî 25 renga deyî nimûne ya Keyxisro heştî tu karî bi 40 rengî deyî tev de heman behrin heman şaxin tu bi çi rengî deyînî wek te ana got ew ecînaya di nav lepê de deyî tu karî bi gelek awaya deyî lê tev de di vê şaxê de a ereba pêncin kirni 16 wek nimûne a heşt kît kirni sê behr jî heşt kîtin her sê jî heşt kîtin zêdey heşt kîta tune müşteth û mudar û hezek lê a kurdî na a kurdî a heft heft a heşt heşt a neh neh a heft di hundirê wê dîca ereba ji pênca kirî 16 ne a me a heft tenê zêdey 25 ye. Başa pirsyarek. Fermo. Yani niha em nikarin ev bingehên terazûkirina helbesta erebî yani nefsê wa faîlatun feûlun mefaîlun li ser helbesta kurdî nayê avakirin. Na. Yani tu nika helbesta Kurdî pê Hene li wan ditebiqin, hene. Ma ê wan dişaze ne mamoste. Li li cudayê bine. Erê erê bes mebesta min jî eno ev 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 ilmê henê ev eroda henê li ser helbesta Kurdî jî nayê tebqan. Vekirî ez dibêjim a wan a ereba a ferdî ji 11 pêv tune. Kî di zimanê dinyê tevdî dikî kî tu mamoste. Ez li Swêdim ana. Erê rast rast. Kî ta wan kî tu. Herfa sewtî. Herfa sewtî belê. Herfa sewtî, herfê sewtî di zimanê dinyê de ne wek hevdû. Erê rast e. Dişibin hevdû. Ê me heştin, ê Swêd nehin. Baş. Ê ê firsa heft. Ê ereba şeş. Îşê me ji cudahiya wê tune ne. Her zimanek lê tev di bingeha helbestê ser herûfê sewtî. Tev di. Îca ez ê ji te he taban hene ana ê dibêjin helbesta Kurdî ser tefîlatê ereba tê avakirin. Ez ji wan re dibêjim e xwe biteebîn çê dibi lê giş 16 ne. Giş ê ereba giş 16 ne. Ser pênc behra tenê ne. Lê ê me ser deh behran yani pênc bû zêde ne. Ê ferdî ê wan 11 tenê ê me heft ferdî neh ferdî 11 ferdî 13 ferdî 15 ferdî pênc ferdî ne pênc cotin. Ê me me cahiz me çêkiriye ne me çêkiriye helbestvanê resen çêkirine. Feqiyê Teyra û Cizîrî wan jî ji ji ê berî xwe girtine. Bav û kalê me pêmayê em pêmayê wan wan çêkirine. Ê me me çi kiriye? Me vekolînek çêkiriye ser helbestê wan lê îca dîse ez ê bêjim avakirina ser me lê zêde kir. Me çi lê zêde kirî? Dîroka helbesta Kurdî de çawaniya nivîsê çênebûye, mifte çênebûye. Em ana gerek îca em ser xwe biteebin, em em tenê helbesta deyîn. Baş e helbest tu ser serê me helbesta deyîn heta sibî. Enes îro berhemê min sê dîwanê min berê min çap kirine di 2017 18 de. Ana di du amade ne. Wextê em li li Ewropa ne di wê baweriyê de helbestvanê xwe lê vala bike. Şixulê xwe bike ew wê bike 20. Ê bi dûd yanî helbesta te xuyayî, rengê helbesta te xuyayî. Te kir sîh mucelled dîwan. Me çi ji xizî? Bixebit tiştekî bik ji helbesta Kurdî riş sibêr. Ez ne didê nivîsandina helbestê min rae. Helbestvan helbe hestê wî ne normal e. Hestê wî heta heta danûstendina kesê helbestvan, kesê nivîskar, kesê wêjevan, kesê hunermend bêtir bi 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 nermiyê, bêtir danûstendina wî karê bi bi yanî bêtir civakek berfirehtir bidû bistîne. Lê mebesta min jê gerek em li vir nesekinin. Gerek em em xwe mijûl bikin ji bo sibê siberoja helbesta Kurdî çima çima lawaz e, çima em paş dikevin. Ma ne gerek em pirsek wilo îşaret istifham nîşana pirsiyariya mezin bi mitra em deynin çima em paş dikevin. De em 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 diwarê helbestê dibêjin, em ne diwarê siyasetê dibêjin. Belê belê. Rola siyasetê li me heyî serê lê em karin di qorzî de em vala bikin em karin xwe pêş. Em ê mijar ma Ez ê silav û rêzên me ji hemî temaşevanên me re hene biborin belkî me pirsyarên wa nedîtbin hêvî ne ku pirsyarin hebin dubare binivîsin ji ber em bersiva wa bidin mamoste Enes wê bersiva wa bidê. Mamoste Enes. Em dîsanê bi xêrhatina te û hemî temaşevanê xwe dikin. Em ê herin fasilekî helbestî. Helbestekî yekî tu zanî. Ser çavê. Çavê, çavê te Me dest bi kulekê kir em ê em ê ne kulê bêjin. Xwedê kul xwe li me digirin. Kul bin em hêvîne weka gotî Xwedê em kulê me xilas nabin zanî. Belkî cînatê me bîne kul û derd. Erê wala. İmam çilo? Bija em çi bikin qey Em Kurd çêbûn. Ku em di vê rojhilata navîna ku xurî kulo derd bê helbet em ê jî di nêv wa kulo derda bin. Û nexwasime bija ji dêla dijminekî çar dijminê û pênc dijminê me hebê û ji xeynî ku bija em xwe jî dijminê. Ya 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 ji hemiyê meztir. Em ê ji kulê derkevin. Gulfiroş. Belê, kirin. Spas. Gelo normal e van lêvan dinoşin? Mija wan ma çiqa tîndar û xweş in. Meya wan şerbet û hingir dikin tan. Belê qend û gezoyan jê firoşin. Bi belgeh da 1906. Bi belgeh da 1906. Kesek êdî nika bêjin me boş in. Heyaran gerdiş û mêjî veşartin. Evîndar lêv û hinaran didoşin. Dilopek şerbeta lêvan jî zêr e. Dilopek şerbeta lêvan jî zêr e. Belê çêjek çi şêrîn û çi xoş in. Bi çarîkan dihejmêrin dem û gav. Bi çarîkan dihejmêrin dem û gav. Geza lêvan ji rengê ceng û toş in. Ez ê îro li dildaran bikim qîr. Tenê hezker ji karan gul Tenê hezker ji karan gulfiroş in. Spas. Ew gulfiroş xweş e te weka gotî bi rastî bi gotinên xweş û gelek welê guncayî hev spasiya te dikin destê te sax be. Dîsanê em bi xêrhatina hemî mêvana dikin hêvîdar in vê belav bikin û rêkine ji hevalê xwe re ji ber miletê me kesên me sûde jê wergirin ji ber em hemî jî vî karî dikin ji bo em xizmeta miletê xwe bikin xizmeta rewşenbîriya Kurd xizmeta helbesta Kurdiya resen bikin. Mamosta Enes tê destpêka xwe de kî bêhtir welê ev bandor te kir malê berê de da helbestê. Xwedê mamoste min ji te re got yanî bi rastî min yanî ez bê mola min gelek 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 helbestê Seydayê Cegerxwîn xwendin û heta ez bûm min jê pê vê ê sal heydo min çenda dixwendin wê çaxê. Ê Seydayê Tîrêj Seydayê Tîrêj Seydayê Cegerxwîn. Yanî di dema min dest pê kir min ji van pêv nexwend. Belê. Ev. İca ez nabêm wan ez kirim helbest. Na. Lê ez fêrî zimanê Kurdî kir ew yanî dîwanê wan peyda. Hew. Destê me ne dirêj bû bi rastî. Xort bûn ew la emrê me. Ti em ê pirsê yanî ti kengî helbestê dinivîsî yan awakî dî kengî helbest te dinivîsî? Xwedê mamoste ez wek îca yanî her her kesek belkî cuda be. Lê ya ma ez seyarê de min wê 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 fikrak bê min Taban wê bêtir biha. Mesela ez ji dest xwe nabim. Ez kêlekekê rûdnînim taban zakîra min ez ji bîr dikim. Yani ez nikarim ana helbestekê helbestek xwe ez nikarim hefiz bikim. Ez nahêlim ew fikre ji min her bi rastî. Ser çi bê? Ez datînim, ez mişwarê xwe dimeşînim. Bi şev yama û yama li mêja sibehê, berî li mêja sibehê wê wê kurte çar, pênc, sê, çar ez nahêlim, ez nabêm wela xewa min tê û na ez radibim û datînim. Yama helbestek derdikevim, yama. Û yama jî ez ser îca ava dikim. Wê sê çar bin ez ser ava. Wext bêtir bêtir bişev. A min bêtir bişev. Şev jî saet yek û do wir. Ê baş e ez bijim belkî bêhtirîn helbestvana bi şev dinivîsin. Ji ber rehet rasî hidû dî. Erê xuya ye qey ilham bi şev tê xuya ye. Xwedê ez dibê qey çilo yî mamoste wek wek nerîn ha. Helbest afirandin. Afirandin çi dixwaze? Hidû dixwaze. Hidû yani meselen pirsek bibe pirsekê tu ji min bikî eger zarokek li cem bibe ne ez wek Enes ha wek mirov zarokek biştexilê wê bersiv serrast û dirust mir dernake. Ne ji ber qerbalixek heye. Lê wextê qerbalix tune be ez ê bi bersiva te li gor ez zanim ez ê serrast bidim. Evaya wek bersiv a berê ez zanim. Lê afirandin divê yanî cewê jêr divê hidû tam jêr divê ê ji xeynî bi şev tune. Ew hidû aya bi şev peyda dibe. Ez vê ew yani ew. Baş e tê yanî helbestê meselan te helbestek nivîsand. Yani di nefsê rojê de te dawî dikî wala bi te re dirêj dikê çiqas te re dirêj dikê. Ez ger miştergo gitê dihat ez firsetê istiglal dikim. Ez nabêm xewa min tê, ez nabêm ez seyarê dajom, ez nabêm li dewamê bi dehê bi dehê bi dehê helbesta min li dewamê danî, min teyarê danî. Tê ez firsetê istiglal dikim. Hen helbest kamil tê, sew dest dê min, pir in. Û henê meselen wê wê çar, pênc malik bên, ez ê lê ser razê na. Na. Belkî îşev ez ez yanî ez nikaribim, yanî ez ne muheyye bim. Şeva bi dû de ez ê divê be ez ez serrast bikim. Ez ser pal nadim. Ê baş e. Na. Lê ez lê vedigerim ha. Ana Belê belê ha lê veger. 1018 heyî ne mişter got terazû kirî em jê jê vir din danî. Hene a 2018 serrast lê zêde dikim. Pêm dikim. Zanî carna jî ya terazû kirî Yani welê li hestê mirov jî didê ala fikre yanî tiştin hene ku ya terazûkirî bê welê dûstê weke tirimbêlek bikeve ser otobanê û û û yanî nehejê jî otobanek welê rast bê. Ebeden. Helbesta terazûkirî jî welê ye. Beynema wextê li kortikî de li xebtekî de mo cihê de pê dihesê ino vêdê ne rast. Helbest bi vî rengî ye. Yani ez ê niha wek mîsalekî bêjim min re min re çêbî. Ez taban welê hestek cuda heye mirov re mirov tişta jev dertêxê. Mamosta Haçim. Ew jî helbestê dinivîsê bi erebî dinivîsê. Vê taliyê me berî wî da mesela kurdî ewî kurdî jî niha carna tişna dinivîsê. Bijeya erebî dinivîsê ser ewzana dinivîsê. Ewzanê erebî yanî mamoste wezna taze zanê û edeba erebî taze fêm dike û zanê helbest çi ye û zanê wezn çi ye û bi hora jev dertêxê û va tişta hemiya jî zanê. Helbestek xwe belav kiribî ji min re xwend. Ji min re xwend min got mamosta sê ciha de welê ez nizanim belkî ez şaş jî bim bes sê ciha de welê li guhê min ket li weke mol xebtekî bidê welê biçkê û mo dîsa meşê. Got na mamosta min Ser weznê çêkiriye, min ser bihora çêkiriye. Min got xem nake ez jî ez ê niha bixwînim dera şikestek bê ez ê bijim te ha li vê dê. Eywa. Eywa. Ev wextê ez vê dibêjim ne elo helbesta te kêrna yan mana wê xirabiye yan na. Bes vê dê ev şikestek heye. Şaştiyek heye. Erê. Wela elmuhim min xwend min got ev yek ya dî ev di du ya dî ev sê. Dîsanê weka te dît ew çim çêtir zanê ne li xwe têxim mamoste yanî ez ezanim bes li mejiyê min dê guh didê li wê derê wê li min nexweş tê ino li vê dê xeftê de. Elmuhim bî roja dî xuyaye şev lê vegerê. Yani lê vedigerê taze lê vedigerê dibêje wala xeberê. Zanî. Goya axî ka tu çawa zanî? Min goya axî wala ma çawa zanim? Ez bêjim te ez mielimim nav Xwedê. Bes ez weke yek firşik bîyî di nêv helbestê de helbet yani xefta û nexefta wê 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 Cem hu jevdû cida bin. Yay. Vica bi rastî jî ya terazokirî welê bêhtir guncaw e bi hestê mirov re ye. Mamoste wek te kerem kir a helbesta terazokirî bi erebî la tehmil el-xeta la tetehemmel el-xeta. Ebeden. بالضبط. Ebed ha. Yani şaştiya her do dengdêrin her do dengdêrin ı u û û ji dêvla ı û deng zengil li guh dixe wer bi vir di şaştiyekî. بالضبط. Ebed. Ê de baş e xatê helbestekî welê dilveker dîsanê ji me re bêje. Helbestek? Dilveker. Silav û rêzê me ji hemî temaşevanên me re bi navê xwe û bi navê civaka sivîl dîsanê em hemî temaşevana Bi xêrhatina wa dikin û hêvîdar in ku demek xweş li gel hevdu biborînin. Silav û rêzê me ji kak Elî Ebbas re û Abdul Wahid Sadî Abdul Seyda erê Abdul Aslam Abdulselam Eslam el Adil Haşim Kakaşim Bavê Elend Hejar Mele Silêman Hejar Têlo Behzad Şêx Mehmûd Qasim Dêr Dêr Derwîş Xalid Behlewî û bavê Mehmûd û Ciwan Behrû Bozan û Xelîl bavê Newroz û Dara Yûsif û bavê Metîn Ebdulmuheymin Osman Mamosta. Hemî kesên ku derbas bîn me nedîtin jî em xêrhatina hemiya dikin. Kak Zinar Elî her wiha Ferhat Ebû Sebrî Xanimê Xanim Mer'ê silav û rêz Kak Xanim Serdar Xalid Bavê Metîn Taha Reşik Talib Mihemed Can Niştîman Dara Yûsif û Diktor Abdurehman Mişo silav û rêzê me Diktor ji te re hene ji wê dê heta Girkêlegê Abdulletîf Elî Serçava Kak Abdulletîf Nûrîl Elî û û Şemal Şêxo û hemî kesên xweha min Dilman û Ebnî me dîtî heval Mîr û Selahedîn Sofî. Ev navê ku me re derbas bûn silav û rêzê me ji bo hemiya hene û mêvanê birayê min serçava Keko Ehl û Sehlen hemî jî bi xêr û silamet hatîn. Dîsanê bi navê xwe û bi navê civaka sivîl em xêrhatina hemiya dikin û fermo Seyda tu û helbestekî dil veke. Givaştina dil. Givaştina dil. Belê. Pir dilê min hat givaştin, sîng bi kêra hat qelaştin, çare çû êdî nema tê, ew hesanî şû hilatin. Ger te hez bikira ji dil da rû li rû dîtin xelatin, tê bi gota ka bidî min cerg û mêlak tev de patin, sorgulên mêrg û şikêran ser çiyê hatin bijartin. Ba û bahozên bi guv guv nabe baran wek nehatin, germiya dil wax. Çi tîn dan? Germiya dil wax çi tîn dan? Piştgirin çayê xelat bûn. Hêviya min soz bi cih bên. Dil bi dil kelha du qat in. Wek hejek dê ser gula sor. Per û baskê wê firandin. Girnijîna bayê hênik jê dera. Hingiv rijandin ken li ser lêvên tenik nas, pê re xweş hat xemilandin, her sema şanaz e her dem. Her sema şanaz e her dem, dêm hinarî afirandin, gotin û awaz bi hev re, wek di meşkê de kilandin, çavxezalê awirên tûj. Şewq didan pê dil livandin lerziya wek hêlekanê. Lerziya wek hêlekanê cerg û mêlag herifandin bê kilît ma kêşeya dil. Bê kilît ma kêşeya dil lew bi korî dest pelandin. Lew bi korî dest pelandin. Dest xweş. Spas. Kêşeya dil safî nabe. Na. Bawer ke Wexta siyaseta me yî. Kêşeya Rojhilata Navînê safî bê û kêşeya dil safî nabe. Heman rewşê. Heman rewşê. Biborin heger kesin wellahî pirsyar belkî me nedît bin heger pirsyar hebin dubare pirsyarên hebin bikin em em ê ji mamosta Enes bikin belkî bersivin. Silavê min ji ji temaşevana tev darê bi rastî pirs gihebin em karibin em ê bersivê bidin em nikaribin zêde xewetan. Mamosta te yanî bêhtir helbesta evînî yan ya netewî bêhtir li hestê te didê weke Xwedê ez bêtir a naqid datî. Ya naqid. Neqda serwera, neqda civakê, neqda rewşê, neqda bêtir ez destê xwe datînim ser. Ser birîn. Çima? Bêtir ez xwe di wê dibînim. Baş e niha wek pirsyar yanî helbest dikarê yanî çi xizmeta miletê xwe bike? Îro, di rewşa îro de. Îro û berê û pêş de. Na îro. Em îro em zarokê îro. Belê em wê behsa serdema xwe bikin. Ha serdema me û di rewşa Rojavayê Kurdistanê de îro rola helbestê sifr. Çima gelo? Ji ber dema dema tu tu helbestekê bixwînî û desthilat taban wek mişter got dîsa ez ê bêjim bêtir a gi rola wî heye a naqid. Gi helbest bi gi gotar bi gi çîrok bi gi çi bi. Yan a evînî normal e di bin dewletil Be'es de jî evînî bêj normal e. Lê a naqid eger desthilat nexwîne helbesta te. Wê rola helbesta te çi bû? Yanî gi milet xwend, bera milet tev dî xwend. Lê divê bi desthilat, desthilatdar bixwîne rola wê helbestê lê bibe gê wî karê xwe baştir bike. Wek nimûne ez dibêjim. Lê ez tekez dikim desthilatdarê me helbesta naxwîne. Ji bo wê em ne ji îro datîn. Ebed. Em yanî kulê xwe û derdê xwe em derdixin wê bibin pirtûk û rojekê ji roja wê sûde jê bê kirin. Lê îro sûde jê nayê. Ebed. Ê baş e ev ev sûncê yanî yê helbestvan e wala sûncê partiya ye wala sûncê desthilatê ye wala ev sûncê çi ye? Na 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 sûcê desthilatdar e. Ser mistewa partî be yan sazî be yan desthilatdariya giştî. Yanî yek ji wan helbestê naxwîne ger dixwîne ger yek ji hezarî bixwîne jî wek nexwe. Yanî lê dernakeve eger tiştek xwend û helbestek yan gotarek ji bo wê karekî xwe serrast kir. We yanî bela çi qeysî ew kar biçûk bû. Ha ez nabêm mazot tune bera çê bibe. Ez nabêm birçî hene bera birçî nemîn. Na na. Çi qeysî çi qeysî tesîra wê ji sifir bibi yek min wek helbestvan min nedît. Na. Ji ber ew jî asta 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 me a desthilatên me ê Kurd ser mistewa partiyek deh endamî hebû deh. Ez nabêm desthilatdarê ê welêt tevî partî partiyek sekretêrê wê sekretêra wî tesîra ne helbestê lê nab tesîra miletê Kurd gişî lê nab. Ji ber ew hew li tişkî dineriş xeynî li vê kursiya. Evaya miletê Şerqul Ewsat tev diwilon lê bi taybet îcayê Kurd. Baş e tu nabînî li vê dê sûncê wek wek saziya ye ew saziyên kargêr nînin ku dengê va nivîskara dengê va helbestvana bibe weke hêzekî li hember şaşiya vê civakê li hember şaşiya vê desthilatê yan vê partiyê yanî Mamoste saziyê sivîl ê yek ji wan saziyên nivîskaran. Saziyê sivîl in wek tê xuyakirin, wek reklam ji wan re çêdibe, wek propaganda ji wan re çêdibe. Dibên em sivîl. Lê îca do ez ji yani ji welêt hatim. Ê ji derve û ê hundir yek sivîl tune. Heta ez ê îca ji te re vekirî bêjim, min heşt sala ez yek ji çar kesa di bajarê Hesekê de me saziyek sivîl ava kir. Yek ji çar kesa. Yekem. Sazî me ava kir komeleyek xêrxwazî bû. Me ava kir ji wê me kir du me kir sê ana sed hene. Yek ji wan sivîl tune. Her yek xwe beşekî girt. Siyasetê girt ser gişa ser tev da. Çar pêncê rewşenbîra hene û nivîskara hene yek sivîl tune. Yek. Her yek di bin siya siyasetmedarekî de. Her yek. Di mebesta min diriya aliyekî de. Helbet ev wê bê wê bê deng bin û wê bê bandor jî. Wê çilo bandor bandor wê tune bê. Ji ber tiştê bêj wê ew hew. Wê bê bandor. Bandor tune. Ji bo wê miştergo rol sıfır. Tune. Çi bikin? Ez nerîna xwe dibêjim. Tiştekî qîr ki bê çilo tu dibêjî. Rast e. Ez dibêjim belkî te di beşên dî wêjeyê tu nivîsî weke çîrok, roman yan gotar. Mamoste ne mişter got te'b divê. Divê divê nivîskarê Kurd ne wek nivîskarê Ereb ne wek ê Faris ne wek ê Tirk saziyê wan hene wezaretê wan rewşenbîrî hene pere li dû wan hene pere pere yanî yanî kesin hene wan ber bi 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 afirandinê didin ji ber dema hikûmetek hebe dezgehek hebe ji hişyarê Emerê li Elêr bêjê bê tu karî nek, tu zilamekî nivîskar î, di di beşê helbesta resen tenê mijûl bî û pere vekirî ji te re. Ne vekirî, pere 2000 dolar ji te re. Wê hişyar karibê tiştekî bike. Ê wan ew karin. Em ew tişt tune. Ma divê bi em biwestin ser hesabê xwe û zarokê xwe û reheta xwe. Helbestê ez pê min dest bi helbestê kir. Lê dema ez ketim nav de em lawazê her tiştî ne, em bi hewceyê her tiştî ne. Berhemê min î îro hene, sê dîwanê min hene çapkirî ne, taban ew jî çapxaneyên ê gundîtî. Yanî bê bê nemre û bê reqem û bê tiştek. Mafê parastinê tiştek tune. Ê wilo fotogobî ji xwe re anîbûn û ji me re çap dikir. Bele. Li Swêd di du dîwanê din jî berê jî hinek min danîbû. Ew jî min amade kirine ji çapê re. Min xwe berda cureyên din wek min ji te got vekolîna helbesta resen ya terazokirî pirtûkek min pê amade ye ji bo çapê zêrîniyên helbesta kurdî ya resen. Romanek min ser boyera kuldariya vê sedsaliyê înşallah wê a dawî be Efrînê pîrijinek Efrînî yanî waqiî ye. Zanyarî dan min. Belê. Bi devê wê ez datînim ew jî min kuta kiriye min dawî kiriye. Û ji kevn de ji berî 30 salî de me me gotinê kurdî dan hevdû lê erebî kurdî kurdî erebî lê çilo hesan yanî bê muşteqat min nedixistinî. Gotin jîn min jîn dixistê. Jiyan û jîngeh û jîndar û min nedixistin. Xelas evana giş jê jêdera wê jîn xistiye. Ew jî zû di amadeyî biraz. Şoxlê sed sefî ew jî. Min navê wê çaxê min kiribû Ferhenga Hesan. Ew jî amade yê. Em destxweşiyê te dikin. Ez dibêjim em ê herine helbestekî em ê ji beriya vê dîsan em xêratina. Hemî şebaba dikin mamosta Elî Can mamosta Elî dibêje Elî Abbas سرچاوه باب حسين أنا برأيي منظمات واتحادات الكتاب لها دور سلبي في تشويه صورة الشعراء والكتاب بسبب عدم وجود معايير جدية مستقلة في إضفاء اسم شاعر أو كاتب لشخص ما حيث أصبح من الكثير من الأشخاص كتاب بسبب مقالات منسوخة من النت. Rast e mamosta Elî ji ber gelek hene niha va yekîtiyê nivîskara de hene teban rêz û rêza me ji war em ne yanî wa birîn dikin yan jî bes gelek jê hene bi navê helbestvana nivîskara ne nivîskarin yanî ew meayîrê nivîskarî yan helbestvaniyê li ser nîne. Rast e hevter e xêratina dîsanê hemiya dikin mamosta Haşim Adem bavê Hêwa û herwiha xwişka Mîdya Abbas û û Dara Yûsif Abdullah Seîd û Alma xwişka Almas Xelîl û hemî kesên Mumîne Qasim silav û rêz. Xwişka min e. Silav û rêz. Serçava xwişka Mumîne û hemî kesên ku me nedîtî em lêborînê ji wa dixwazin. Te dît em lebdû dinêrin em welê gelek cara guhê xwe nadin nava bila li me biborin hemî jî rêz û silavê me ji wa re û em bejna xwe li ber wan tewînin mamosta helbestekî bêje û yan heger tu bikarî dua jî bêjî em ê berû dawiyê. Haho. Belê. Ger diz bibin serwer û mêr. Rovî bibin keftar û şêr. Tolaz bibin oldar birî. Ew jî bibin meynoş û kêr. Sermiyan derew û kone bin. Xîret û sinc şerman bi hêr. Ger hilbijartin çêbibin, zana nezanan hilbijêr. Rewşen û hiş nik hev wisa, bêjin tenê em çûne jêr. Derya zuha bin wek çiya. Îro bibî wek doh û pêr. Zengîn bibin birçî û xwas. Zengîn bibin birçî û xwas. Pêxwas bibin paşa û têr. Şînî bi kêf û bi stran û bûk nexêlî û nezêr. Rovî li ger dîkan bijî Dêlgur li gel aho biçê, haho ji bo kurdên nezan dijmin nekin pal û bi kêr, dijmin nekin pal û bi kêr. Rewşa me ev. Belê mixabin em wela rewşa me ev e belê wela rast. Em ê çawa bikin? Helbestin me me danîbûn ez ê yekê ji wan bixwînim tîpên Bixwîne. Kurdî. Avzên yan Dîlber bi çavê reş binêr, cergû dilê min pê bihêr, awir eger derbê ji çav, wek tîr û şûrên qevdezêr. Derbas dibin nêv cerg û dil, hestê tenik pê nîvçe têr. Mijgul li ser çavên belek, mîna du perwan jor û jêr. Meşa bi xêran nazikê wek mêkewa nazik bi kêr. Şahî vejîn kiribû buhar, nêrgiz û gul soran didêr. Çavê bi cado hingivîn, qelsan dikî wêrek û mêr. Çavên bi cado hingivîn, qelsan dikî wêrek û mêr. Dîlber dewer nik min vehes, bo çav ji mijantan biçêr. Herdem mijûl bim bo te lê, pêtir ji îro doh û pêr. Laşê eger dûrî te yî, hiş her bi tev mayî bi nêr. Laşê eger dûrî te yî, hiş her bi tev mayî bi nêr. Dem bê te derbas nabe ew, lê gel te çak in pir bi xêr. Salê dirêj bûrîn û çûn, yek xuleyên bo min veşêr. Bêçare dîl jar û reben, Bêçare dîl jar û reben warê te bû şûnwar û dêr. Navê te bîr hatin te hişt, bêyî te çûn tev xêr û bêr, bêyî te çûn tev xêr û bêr. Rast e wala dest xweş. Dest xweş. Bavê Elen di weşanê de yî. Hama di xeleka di helbestvan helbestê netewî dibêjî dibê na dibê evînî evînî. Silav û rêzê me ji bavê Elen re hene. Stafê me ji tev dare. Xalib Şêx û hemî kesên ku îro me guhdarî dikin. Helbestên Ereb û Kurda berê mamosta Mistefa Elîcan dibêje ma helbestên Ereb û Kurda berê deryayên helbestê dizanîn helbestên Ne ne ji pêşî di feleka me rey manayî. Na ne Ereb û ne Kurd û ne kes bi eselî qed hat. Lê bi dû wan di hezarê sala ser wan kirin. Vekolîn ser helbestê wan kirin ku va ev danî û ev danî û ev danî û nav lê kirin. A me Kurda jî wisa. Belê rast. Wan nizanîbû û tune. Mane piştî wa çend sala çend sedê sala nûka Ehmed Xelîl Ferahîdî nûkanê bihor deyna. Ma di a Ereba di meselen wek nimûne. Belê belê a. A Ereba şerê cahilî heyî. Zanî dema şerê cahilî yanî çi yî? He? Yani yani tarîx meftuh bi jor de. Kes nizane tarîxa helbesta Erebî. Lê Ferahîdî sedê hicrî di bihûrê şi'r çêkir. Yani di 680 mîladî. Erê jî çêkir. Ha. Serçava kak Mişal tu jî bi xêr hatî û êvara te jî bi xêr. Serçava silav û rêz ji vê dê heta Hesekê ji we û xelkê Hesekê û kesên guhdarî me dikin hemî kesên temaşe. Silavê taybet ji Mişal û erê Hesekê tevdî. Mamosta dê helbestekî bê jî û em ê dawî bikin. Serçavên min. Çavê, çavê te ronî bin. Em karin bes bes bes. Kêfxweşiyê dernexin ji dil. Bes dernexin kêfê ji dil, zêr û zevî beriyê we bin. Bes dernexin kêfê ji dil, zêr û zevî beriyê we bin. Dêmsor û zeriyên çavbikil rengê şevê qet jê nebin. Bilbil li ser dara tuwê xefkan li ber wî venedin. Ser qad û bin qadê we bir. Dijmin li ser min tevnedin. Xort û keçên Kurdan neman. Haho dibêjin bernedin gorên li goristanekê. Gorên li goristanekê hejmar hezar û zêde bin. Zamû birînên dest û ling, moral bilindî pê re bin. Ger bêje bijî bê derew. Ger bêje bijî bê derew, arzî û milk ber jê re bin. Bêjin hawar û sed hawar. Bêjin hawar û sed hawar. Zarok bi laş da têre bin. Mendal bi çek nabin bira. Mendal bi çek nabin bira. Hişbê dibistan pûç dibin, hişbê dibistan pûç dibin. Walla rast e, hiş bê dibistan û bê zanîn pûç dibin û pêş jî nakevin. Em dîsanê silav û rêz ji mamosta Heval Mîro û her wiha Mehmûd Asim Derwîş û hemî kesên ku Fewaz Elî serçava kak Fewaz mamosta hemî jî bi xêr hatin. Bi navê xwe û bi navê civaka sivîl em dîsanê dubare destxweşiyê li mamosta Enes Qasim dikin ku vê xelekê digel me û em hêvîdar in ku me karibê em em mifakî yan feydekî bidine temaşevanê xwe û me karibê em girnijînekî li ser dêmê we çêkin û mamosta em bijin saeta te xweş û ser çav. Spas ji we re, spas ji ekranê we re, ji karmendê wan yek yek. Taybet mamosta Ebdulbaqî. Em hêvîdar in me sûdeyek gihandibû. Ji ber bi rastî karê bê sûde li ber ba diçe. Rast. Yanî gotina xweş xweş e. Helbestek xweş tê bihîstin û guh pê xweş dibe. Lê ger xelas bû pêr xelas dibe. Kuta bû pêr kuta dibe. Lê eger sûde tê de hebe ew sûde di me jî dimîne belkî tiştna Mere ser ava bike, mere karibe tiştî xwe yî xwar pê raz bike. Em hêvîdar in me demek xweş bi xistibe nav vên van demên ê winda. Bi rastî demê me em şanaz in, em xwe em xwe xwe şanaz dibînin bi windakirina demê. Xwezî em jî piçkî wek van miletê ê ê ê ê ê sax me fêde ji wexta xwe bikira. Em hêvîdar in me fêda gîhandibe guhdaran û dubare spas ji we re û ji vexwendina we re. Hêvîdar im hûn her û her li pêş bin. Spas dikim mamosta Enes û her wiha em destxweşiyê li serbazê xwe yê nediyar mamosta Abdulbaqî dikin, silav û rêzê me jê re. Ew daîmen pişt perdê de ye û hemî kar û şixul hêviya wî be lê kes wî nabînê. Em destxweşiyê lê dikin, ez çavê wî maç dikim. Silav û rêz dîsa ji hemî temaşevana re û ji vir heta Kurdistanê û Girkê Legê û Dêrik û Hesekê û Efrînê û hemî Kurdistanê silav û rêzê me ji we hemiya re. Çavê we maç dikim. Bejna xwe li ber we tewînim û em bêjin şeva we bimîne xweş. Şeva we tev da bimîne xweş. Spas ji we re jî mamoste Şiyar.